Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvan dariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çaw giftûgoya ya girêdayî vê projeyê ve yan jî ya girêdayî vê zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rûk em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta û diktor Ferset Mer'î, mamostayê zankoyê û dîroknas. Babetê me yê ev rûka ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin bi Kurd û mêjûya nî. Kurd di sedsalên raborî de. Boçî tête gotin ku dirêjahiya em bêjin sedsalên borî de xedir li Kurda hatiye kirin. Kê xedir li Kurda kiriye? Boçî xedir li Kurda bûye? Axir wextê hebûna te hebîtin vêtin wextekê xedir bi rawestît boçî hebûye? Fikra Kurdî çend fikreka avaker bûye ku li cihekê xedirê bi rawestînîtin û bêjîtin vêrê ne. Sedsalên borî û heta vê gavê dibît zor hewal hat binedan ku dewletek, welatek, alayek hebîtin nava alayên hemî cîhanê de ku bêjin eve alayê Kurdî ye. Ji bilî Komara Mehabad yên dî hemiya serkeftina wisa neîna e. Eger çi bûye? Bêjin Kurd her li sedsalên borî û heta vê gavê ew bi xwe êk nebûyne. Çend rast e û bo çî êk nebûyne? Ev pisyar e û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bît dê gihîte diktorê. Diktor destpêkê tu gele bi xêr radî ser sera serçava evro bû êvara badîna. Zor spas gelek memnûn im. Diktor tête gotin ku her dem yan em bêjîn li sedsalên raborî de pîlan dijî Kurdan hatîne encamdan û ev pîlane serkeftin dest veîne û Kurd lawaz kirîne. Eger çi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Berê ez behsî Kurda bikim û lawaz bina Kurdistanê an lawaz bina Kurda. Kurdistan cihekê yanî diyar e cihê wê cihê wê jeopolitîkî cihê cihê gelekî ciwan e gelekî law e. Cihekê navendî navbeyna sê çar miletê mezin û cihê wê mesela li qara Asya, kişwerê Asya an li vê devera Rojhilata Navîn gelekî diyar e pêşçav e. Ev cihê mewqe endeca mewqeê Kurdistanê gelek kartêkirina li ser mêjû û siyaseta mufekirê Kurdistanê kirî. Çawa? Yani vê gavê berî çend par bê pêrar Cunubê Sudanê bû dewlet, Teymûr Şerqî bû dewlet. Di mesela ser vê çi muşkile çênebûn. Çunkî xelkê Cunubê Sudanê çi mêjû nîne. Hemû hendeyên mirov bûn wesenî li wêrê bûn. Ev dewletê dewreber çi kartê kirin ser nebû. Ne weka hebû. Hema gotê em dewletîn û hind bizav kirin hemû bûne dewlet. Kesê ew nekir. Bes vê gavê mesela Kurd pişt em dewletîn. Heta Ereba qane neket Türk dê rabin. Türka qane neket Faris dê. Yani sê miletê gelek mezin mêjoyê de her sê milet jî şû wa mastirin. Nüfusî, fijmara jî û ewdiyê. Ededî û coğrafya wa veca ew gelek kartê kirinê ser diket. Kurdistan bi xwe dabeş bûy berî 400-500 sala kem dî dîf piştî şerê Caldîran sala 1514 ya bûye du Kurdistan, Kurdistana Farsî û Kurdistana Osmanî kem bêjin tarîx mêjoyê da. Yani Kurdistan serbixwe nebû. Bes mêrgehê Kurdî serbixwatiya xwe wergirt çimkî cihê Kurdistanê cihekî yani asê bû çiyayî bû û bi xwe hikm li xwe dikir. Mêrgehê Kurda an gele cara Mazêt eşîret Kurda bi xwe federasyon çêdikirin û bi xwe hikm li xwe dikir. Êk nav xwe de şeraza bû. Ştî mesela Şeref Xanê Bedlîsî. Mirovekê şeraza bû wextê ew şer çêkirî şerê Çaldîranê û Sultan Selîmê Osmanî xwe gihandê gotê babo tu mirovekê şerazayî. Bi xwe çend federasyoneka çêken û li bin destê Osmanî ya. Yanî Kurda tu şê bêjî sala 1514 heta sala 1832 34 300 tiştek sala hikmê li xwe kirî. Waqe yanî. We bi xwe hikmê li xwe kirî. Bes heke melekê wan navê sultanî ser mizgeftê gotba nivêja xutbê gotba navî gotbaye an heke dewletê şerek kirba li gel Ewropa an gel Îrisî Rûsî kirbaye dihan de siyara firêket harî harîkarê wa kir. Bes ev hebû çi dî nebû. Û her sal jî da sultanê Osmanî hinde fermana firêket dihan de wîsama dete mêrgehêt Kurda mîrêt Kurda avêt mesela li Bedlîsê, li Diyarbekir, li Wanê, mesela li Hesenkîfa, li Mardînê an li deverêt me li vê mintaqa Mîrgehê Amêdiyê, aniyê Soran, mintaqa Rewandizê, aniyê Baban, Sêmaniyê bo firêt kirin. Û ev hebû, Kurd hukmê li xwe dikir. Bes çi ye? Ev fikra qewmî û ya neteweyî hişta li Ewropa diyar nebûbû. Piştî Muadet Westfalya sala 1648 ê û Ewropî şerekê mezin kir, şerê 30 sala û ştîka hêdî hêdî şoreşa Fransî hat û şoreşa sênaî li Brîtanya hat, dewletên Ewropî çêbûn ser esasekê qewmî, neteweyî. Heke Soranî bêjin nasyonalizm çêbûn. Şnîka ev fikra çêbû vê. Ew Ewropî li bin destê împeratoriya Ewdî bûn ya Şarlemanî împeratoriya Romanya Muqeddes. Ew împeratorî dûmakî hate hilweşandin bûne du sê împeratorî, yek împeratoriya Rûsî, yek jî împeratoriya Nemsa û Mecer çêbûn. Bisilman jî li bin destê du sê împeratoriya bûn, ew ya Osmanî li vê deverê bû, ya Safawî li Îranê bû, ya Mexolî li Hindê bû. Ev her sê împeratorî îslamî bûn. Çi qewmî nebûn, ev çend miletê pêk ve hemî jiyan. Kurd li bin destê du împeratoriya te bûn, hatibûne dabeşkirin. Kurda çi îşkal nebûn, yanî ev milete hemî pêk ve dijiyan. Yanî muşkile hebûn, arîşe çêdibûn nabeyna Kurda û Kurda, Kurda û hindekê dî û gel Mesîhiya û mesela li gel cîranê we gel Ermena û car gel Ereba û li car gel van ev çêdibûn. Ew bi herba alemiya yekê, cîhana herba cîhana yekê sala 1914 18 dînî hate guherîn. Reîsê Emrîkî piştî herbê hindek mebadi, prensîp derê xistin gotê bi erebî digotê mebadî Wilson. Ewî gotê vêt hemî milet heq teqîr mesîr hebit her miletekî. Dî vîrê mazinê di Kurd da hindek reberê di Kurd da Şerîf Paşê wan re çûne rebûn çûne Fransa û peywendî digel mazinê di hulefa kirin ke Brîtanya bû Fransa bû Emrîka bû gotê babo em jî miletekîn. Gotê bila ew rab îtîfaqiyê kirin îtîfaqiya Sîver ku heqê Kurda jî didenê bes ew jî ser parçeka Kurda ne hemî Kurdistan ke vêga sekene îtîfaqê Sîver em gelek ew ê yeringirî denê bes cihek gelekî biçîk e yanî zimanê Kurdistana Bakur da. Yani tu şê bêjî rub'a Kurdistana Bakur gotê ev ev jî hîn dê li gel Ermena bin. Hey em dê Ermenekê ne dewlet hîn jî heke şiyan gel bijîn baş in bes parçekin tu şê bêjî federaliyekî li gel dewleta Ermenî. Paşê ew bi Ataturkî bêhnek li vê îtîfaqiyê da şaraza bû. Yunanî derê xistin, Îtalî derê xistin, peywendî digel Rûsî kir, hulefa sehkirê ev e quweteke mezin e û careke dewlet hêz kir ev e, quwet kir ev e û îlanata Elmaniyetê kir û xîlafeta Îslamî lexwe kir, nêzîkî Ewropiya bû. Got Xwedê ev mirove dê me baş bit. Îna re bûn pişta xwe dana Kurda, pişta xwe dana Ermena. Ev mirove careke dê hêz kir ev e qewî bû ve bû Tirkiye vê gavê mezin e Tirkiye. Qeziya Kurda ço dimahî kir. Kurd mecbûr bûn de şoreşa bikin. Şoreşa sala 25 kir ya Şêx Seîd Pîranî feşel îne û piştî wê ya Agirî kir sala 1930 feşel îne û ya sala 37 kir ya Dêrsimê feşel îne. Yanî feşel mezin hatin gelek kar têkirin hate kirin ser Kurda û Kurd muhacir bûn û neqil kir Tirka hezarana bine rexê Tirka û berra Kurdîna xwe ji dest da vê gavê. Gavê tu şê bêjî melayîna Kurdê teyne rexê dî roj avayê Tirkî Mintaqa din wê vê Enqere da û dewr û berêt Enqere û nik Eskîşer û nik Qeyserî hemî Kurd bin bes çûn Kurdî çû. Nika vê bişte te ez hema Tirk im. Yani ve du sê cîleke li wêrê ev nêzîkî 80 sala li wêrê sala 25 kengî vê gavê kengî wexta te qernek dest çû. Yetme jî ev cêdî ev sê gav bêjnê Kurdistana Başûr an bêjnê Kurdistana Iraqê an Kurd e ev Kurdistana panê dabeş bû nabeyne Tirkan nabeyne Iraqê sala 1925 Iraqê ve girê da 26 û Îngilîzî gotê baba dê bi Iraq vegedan bes vêt îtiraf bi heqê heqê siyasî wê Kurda bide kirin ke dewletek qismê dewleta Iraqê de yanî em jê mejîn newekî federaliyetekî ne hema wisa yanî pêş ne pêş çav ştî hikmekî otonomî hikmet Iraqê bijekî girîn pite pê nekir hindek heq dayî xwendinê bû çi vê gavê Soranî geleka pêş yanî pêşkeftiye Kirmanciya me em bêjinê Bahadînî nabêna du kivana na pêşkeftiye ji ber wêrê çunkî Silêmanî Silêmanî Muhafaz parêzgeh bû, Hewlêr parêzgeh bû. Qeziyet qeziyet Kurd da, ev qeza bûn, Duhok û Akirê û Amêdî û Zaxo, mîsî de girêdayî bûn. Xwendin nemat Kurdî, her xwendin çi bû? Bi zimanê Erebî bû. Ev ê gelek kar tê kirin ser Kurda kir, mintaqa Badîna. Zimanê Soranî pêş keft. Vê gavê zimanê Soranî ke Kurdî, yanî ji zimanê Erebî, ji zimanê Farisî ye. Tu pertokekê nabî li Ewropa derkevitin, Tirkî, Îranê li Erebî dikene, cêda dikene Kurdî. Ziravê Soranî. Soranî. Me ew îmkanet nebûn. Ev qezê qezêka mêjû ne qezêka vê gavê. Yani wa binyatê hey. Ev 70 80 sal e. Me ew binyat nîne. Binyatê me digihete sala 1991 piştî serhildanê. Waqi'ek ev e. Bes li gel wê yani bizavet me şiwawtir bûn. Yani me jî bizav kirin gel wan e. Bes bizavet me zan çawa hem bizavê şer em şerker bûn pitir. Yani me kete berî vê gavê te amaje kirî me mufekir nebûn. Me hizirvanê zîrek nebûn yani şaraza. Çünkü me Silêmaniyê medresek hebû digotê medresa Ruşdiya Osmanî. Çawa li Mîsilê hebû, li wêrê jî hebû. Li vêrê bes kuret hinek şexsiyata çand xwend li wêrê. Kuret axawata, kuret şêxa, kuret Vê deverê. Belê. Wêrê baraftir dixwandin. Yani wextê geştî biga bêjin Mihemed Emîn Zekî ew zabtê xelkê Silêmanê û zabtê Osmanî paşî bû wezîr wextê Melekî Iraqê û ev kitêba tarîxa Kurd û Kurdistan çêkir sala 1938 berîka xira mêja Kurda ewî dest serê xist. Tewfîq Wehbî hat seke ser zimanê Kurdî tişt nivîsîn yanî bû însanê gelekî şaraza têgehiştî. Bi Îngilîzî şaraza bû, bi Erebî şaraza bû, bi Tirkî û Fransî. Ev gelek şaraza bûn. Em dibêjin rewat Erebî. Ev gelek şaraza bûn. Mes Merûf Çiyawik yanî ev Hevlêrê ev hemî diyar bûn yanî şaraza bûn. Zor baş. Li gel wêrê me ew nebûn ew tabî ev hemî xerab zabit bûn û efser bûn û wezîr bûn ehdê melekî de. Piledar bûn. Belê piledar bûn yanî hinde cara miarazeke dikir em bijî miazareke aştiyane ne hosa yanî ya tund dijî hikmê melekî çünkü hikmê melekî la hed bi kurdayê baş bû însanê waqeî bid yanî kurda yanî kurda muşareket hikmî da dikir gele ca wezîrê kurda ve şia hindî bûn şia çar ji hindî kurda bûn bes wezîrê şia wezîrê kurda hikmetê de hindî bûn. Yanî wez'ê Kurda hakim Iraqê exleb Kurd bûn. Parêzgeh, muhafiz gotin muteserrif yê bajêrê xwe ti Ereba jî pitir Kurd bûn. Xelkê Hevlêr xelkê Silêmanî bûn. Hema urfek hebû Reis Erkan Ceyş Iraqê ile Kurd bût. Urfek hebû urf. Reis Erkan Ceyş Iraqê xelkê Silêmanî wa xelkê Hevlêr. Pile efser lav hebûn efser pile pile bilind hebûn. Zor baş. Dibûna zabit belê. Doktor بۆچی جەنابی تە بەحسێ ئەم بێژین ڤێ ڤا چەند ساڵا کرد یانی وەختی کو مرۆڤ دوینیتن لاوازیش هەمی ڕەخە کێڤەیان ئەم بێژین هێز بۆ مرۆڤ یا تێتە تێتە سەر مرۆڤی کو مرۆڤی لاواز کەن دائیمەن مرۆڤ دێ هزرە خو کە چ کو خوب دەتەت گەل ئێکێش ڤالایانا بۆ یەکێک و خو پێڤە بگریتن حتا کو ئەو ژی پیچەکە بهێزت بیتن چ ئەم بێژین تورک بیتن چ فارس بن چ عەرەب بن. Kurda çi hewl dan ku em bêjîn va sedsaleyan dîrokanî de, mêjûanî de xwe bi êk ji van her sê layana ve bigirîtin, bo yekê ku xwe bi ser bêxît, xwe li ser pêt xwe bigirît, hêzekê bidete xwe, piştî hingî piştî hêz dikevîte lepa, tebîî înfîsal dê çêbîtin. Kurda hezret vêrê de bo çî nekir? Zanî, evet berî gavê me amaje pê kirî, me gelek piledarê mezin hebûn, zabit, efser. Yani tu bê heqetê evet Iraq ava kirî gelek şiwa neke dehek bin çi bi çar pencek şiwa Kurd bin. Yani mesela Nûrî Seîd rêzora Iraqê bû 10 15 careka de xilal 40 sala da. Kesî hindî wî nebûye serokwezîr Iraqê. Aslê xwe Kurd e. Cafer Eskerî her bû rêzora û serokwezîr bû wezîr dîfa hate kuştin sala 1936 Kurd bû. Waqe bide. Ewa çi diviya? Ewa diviya heqê Kurda wergirin ne li Kurdînê digeriyan bes ewa diviya ke miletê Iraqê xir. Kurd bit, Ereb bit, Tirkoman bit, bigihete mafê xwe bi wasiteyê dewleta Iraqê û bi wasiteyê zîrekiya xwe. Yanî wextê ev Kurd e di mensiba de bûn û heqê Kurda çi bû? Muşkile Kurda bes hebû heqê siyasî, yekî heqê seqafî li rexê sora bêminet bû. Zimanê Kurdî, pirtûk, micelle, govar derdiketin. Yanî hind micelle derdiketin li tuwa gele micelle tuwa bi nav û deng in, yanî li Silêmanî derdiketin, Kerkîkê, li Heblêrê. Mintaqa me Badînan ya zeîf bû, waqe me çi nebû. Em Mîsilê ve girêdayî bûn. Yani wezîfê me em hemî tabiî kîrê bûn tabiî Mîsilê bûn. Mîsil bajarekî Ereba bû ne mecbûr e harîkarî me bikir. Harîkarî çi hate kirin ku zimnê îtarê Iraqê de. Lûxetê zimanê Erebî zimanekî fermî bû. Exleb mesela qeymeqamek hat ba Ereb bû qeymeqamek hat ba sora. Çi qeymeqam mintaqa me nebûn yani xelkê me. Çi gihîşte me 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 nebûn kes kulê hiqûqê bixwînit. Yani şnîka me salê çila çûne kulê hiqûqê li Bexdayê dixwendî. Mesela bo nimûneyekî ştî İbrahîm Ehmedî sala 30 tiştekî kulê hiqûqê ya xwendî li Bexda. La mufekir. Mamê Celal Talabanî xezîrî wî. Boçî ewî salê 30 tiştekî kuliya xwendî li Bexda kuliya hiqûqê xwendî. Yani xelas kirî bo şeraza kuliya hiqûqê wî wextî gelek şeraza bû. Wextî digot navê hiqûqê av rastiya. Neştî li gavê kuliyê me qanûnê maşallah Iraqê xerê kuliyek hebû. Li gavê duhokê du sê kuliyê qanûnê teyîn duhokê tenê. Iraqê hemiyê kuliyek tine bû digot hiqûq. Heta van sale heta sala 80 şika kuliya qudurê vekir el Mîsilê ya sê şika li Basra vekir. Javet şaraza bûn ev e. Duhokê nîka hindek kurit kenkena çûne wê diyê. Mesela êşwa kurê Seîd Axay got İsmaîl çû kuliya hiqûqê Bexda xwend. Sala du li kuliyê verê xwe da kuştin intihar kir. Yani sala 44ê cêdaxê yani. Yani ew da kuliyê xilas kir. Mesela Giyasê Nexşebendî kurê Şêx Baweddînî Vê kulê xilas kir, Şêx Mesûdî kulê xilas kir, hinek şwana bûne endamet Berlemana Iraqê. Ev malet mezin meştî mala Birîfka, ştî mala Bamernê, ew Nexşebendî ne ve Qadirî ne, ştî mala Seîd Axê Dûskî, ştî mala Hazimê Şemdîn Axê Zaxo, ştî mala Miftî li Akirê ev bine mala ew dî firet kirine, yanî ew dî firet kirin. Û ewa jî gelek we'ya qewmî ya netewe Kurdî muhawele kir wextê dixwendin û sertîn efkaret Ewropî hat, yanî kulê hiqûqê şaraza bûn, wextê Îngilîzî bû, Îngilîzî şaraza bûn, Erebî şaraza bûn. Turasê Ewropî tata tercüme kirin bo zimanê Erebî an zimanê Îngilîzî dixwendin. Ji nîka we'î bû Kurda çê dibû, we'ya qewmî. Ma me hesabê partiyê di Kurda kengî çêbûyne? Kurda çi par nebûn, hemî salê çilê de çêbûn. Salê çilê piştî we'î piştî herba alemî ya duwê jî got çêbûn. Yanî hindek efkar hebûn, yê çêbûn bizavê çêbûn, yanî ev teyaret siyasî sala 42 43 bes em yekemîn partiya siyasî ya Kurda kengî çêbû? Ke Partî Demokratî Kurdistan e kengî çêbûye? Ya sala 1946 çêbûy. Yani tu jî piştî bijî piştî herba cîhana herba cîhanê ya duwê ew 45 xilas bû ve 46 xilas 46 gelek yani hizba şuî Iraqê gelek kar têkir ser Kurda kir. Yani Kurda gelek bûne Marksîzm xwend fikreka dît fikreka xerîb e û hizba şuî behs edaletê dikir edalet îctîmaî dikir yani edaletê yeksaniyê dikir. Ji gelek mazinet museqefet Kurda şona kir. Yani babê Şêxê Tarîqê ye însanekî Musulman e û sofî ye Kurd çû bi Marksî. Bab axa ye. Bab beg e. Kurê wî çû çi bi Marksî. Yani dijî bab xwe tirawistiya. Ew saetî babî yani ne gelekî edaletê diket. Milk hemî bi navê wî ye. Tişt hemî bi navê wî ye bes ew gel wî wextî wî dixwend li kulî li Bexda dixwend ev efkare dîtin û ev hizret dîtin. Hizret gelek ciwan in. Edalet û yeksanî geleka ciwan dixwendin efkara bixwînî. Ha efkaret Ewropî dixwendin Ewropa yani edaleta lê û yeksaniya lê û nîzama lê û ha nîzamekî muessesatî ye. Ev fikre ji wergirtin belê. Doktor dil pakiyê yan em bijîn niyet safiyê rolek hebû li vê xedra li Kurda hatiye kirin em bijîn va çend salên ku cenabê te amaje bikirî çinku heger tu li dîwanekî bi rûniyexwarê dê bîşte te Kurd ew mirove yê zî baweriyê bi hevalê xwe tînît û zî dilê xwe bo wî vedikete ve evê rolek hebû ku em bijîn heta vê gavê yan em bijîn wa sedsala da xedir li Kurda bête kirin. Xwedê ev maqole hinde cara hinde ca em xeletîya dikin kirine dava bêjin. Bes mamoste qefêt Kurda û part evet partê siyasî Kurda manê gelek şaraza bûn. Yani hizbet Kurda şaraza bûn manê xand bû û daxil bûbûn û siyaseta kirî yani va hizbet Kurda xira û şexsiyetê Kurda. Hinde cara dewletê welêt kir. Barê xwe bi dewletê ne cara ve heqet bû yani. Yani eve çawa bû? Hinde cara dewlet gelek şaraza bûn. Yani dewlet mesela dewletê kadrê mezin hebû Kurda şarazatir bû Kurda barê xwe pê tîna. Bes ez bêjim piştî notê ne li Kurda piştî serhildanê eve na ebirise Kurda. Kurd şaraza bûn. Piştî serhildanê. Berî serhildanê îla hed teş kartêkirin lê dikir. Xasan Kurdistana me. Li erdê dî çê dibit kartêkirin dikir e. Yanî wextekî şahê şahê Îranê gele wel Kurda dikir. Yanî sera wê gelek mazinê Kurda şehîd bûn. Yanî Simkoyê Şikak, birayê Simkoyê Şikak vê hatine kuştin ha, hatine şehîdkirin sera vê rê. Va weqeekê ha Îranê we kirin. Zanî hikmeta Îranê geleka şaraza bû, geleka bi hîle û mekir bû. Evê turasekê vê hebû. Gelek mazinê Kurda tu hekê min muqarekê bikeyim. Egleb zeîmê Kurda yê dînî, yê ayînî, yê siyasî yê hatine kuştin li Îranê xêr erd nehatine kuştin. Bo çî? Hîle mekira Îranê geleka şaraza bû dewleta Îranê. Vê gavê 10 milyon Kurd Îranê kes behsî we jî naket. Yani tu mülahazê bike vê gavê sehkî gelek cadî Kurda edam kin û elenî dê emû da vekin bilind ha û redda Kurda geleka kêm e ya zeîf e. Bo çî? Îran yani ya zal e ser vê gavê jî. Zeîmê Kurda ke tu lê biçiyê Şehîd Qasimloy û berî piştî wî Şerefkendî, Qazî Mihemed, Cafer Cafer Şikak, Simko Şikak yanî serkirdê Kurda di xêla li 500 sala de ji hatina Sefawî sala 1501 min behtek hebû sevenîz ve kolan kelam hebû ji 1501 heta 1992 çi zeîmekî siyasî anî dînî Kurda yê Îranê mirina Xwedê nemiriye. Yê hatiye kuştin, hatiye îxtîlal kirin. Hêlaka lê kirî. Gel felbaz min gel Kurda. Aha Kurd wêr beraat tesîr Kurda kir. Ew bû. Ava ser tatbîqe. Bes yê me yê Iraqê şarazatir bûn. Ba nekir. Ewelen bo çi? Dewlet ne hinda pêz bû hinda şaraza bû Iraqê. Asıl çünkü dewleta Iraqê sala 1920 çêbûy. Dewleta we sala 1500 ya çêbûy. 400 sala berî ka çêbûy. Ew gelek kar têkirin ser diket. Zeman sekê. 500 sal kîrê û 100 sala 800 sal kîrê. Ha ferq li verê ye. Yani yetme bu çi geştin geştin heqê xwe berî ka hemiya. Heke manê Kurdê Türk me bitirin. Yet İranê çi wexta şên me bitir jî bin. Bu çi em verê geştin heqê xwe. Tu jî gavê bijî Kurdistan dewlet e. İlahi. Rast e belê. Yani Kurdistan yani dewlet e. Dîv gelek pîvera û dîfan welat ewên ku xwe bi welat hesêb bikin. Nizamê dewletê ten yani yani بسبوريا من علوم سياسية بس عشان بيجم دولته بس ما اعتراف أمم متحدة إعلان كان اعترافه كيف قال تو سحكي كردستان تو تشكي عراق في غرفة نابيني هميت كردانه هميت تشكي كردانه هم في قال بيشمركة شريط كات هم بيجني بيشمركة وجيش عراقي معناه يعني شكو دو دولة دو يولد كان ام نابش مثلا جيش عراقي وبيشمركة جزاك شناء ابخوصه ديك منظومة عراقي معناه بس هم بر ايكه هم بر ايكه مقابل ايكه قال جرى يعني نافي بيشمركة تيت بريكا وديتت شيك بيشمركة زيركتره مثلا في قال الشري. Eva heş gundek Stanê ji Daeş. Ewa du an sê melem quweta we şeş canî quweta pêşmerge jî ke. Teyare û debaba û salox hemî gel wan e. Neşe bo çî? Ji me lewa alem jî navê we tîne berîka wî. Hemberêk in. Yani mena du dewlet in. Bes ema ew e Xerb yê mijîle neşe çi biket heke da beşa ku temayên dewlet in. Xerbî gel arîşeyet heyîn ya Sûriyê ya Filistînê ya Lubnanê ya Yemenê yani yê mijîl yani heke bêjin serê we ew diyê gêje neşin heke me Kurd dewlet in. Zor baş. Doktor em dê heyne ve pisyarên xwe lê me peywendiyek heye da wergirîn û dê temamiyê deyne êvara badine. Elo kak Barzan êvar baş. Serçavê min kak Barzan. Zor zor spas dengê kak Barzanî çek bilind ken heval. Belê. بەڵام منیش پرسیارێکم لە جەنابیا هەیە. بەلێ. ئەو تەوەرەکە گەر بمان ئەوێ هەر ناو دەچێتە ناو عومقی سیاسیەوە یانی تۆ لەسەر تەوەرەکەتە وتت کورد بۆ غەدری لێ هاتووە کورد. هەڤاڵان دەنگی کاک بارزانی بچەک بلا سافی تر بگەیتە من. بەلێ. بەلێ کاک بارزان. دەنگم بۆ دێ ئێستا؟ بەلێ تێت بەس هند سافی نینە بیتن لە دەف مەبیت. کەرەم کە کاک بارزان. من پرسیارم بۆ ئەوەیە یانی بۆ مامۆستای بەڕێز ئێستا ئێستا حەڵاڵ حازری ئێستا کە ئێمە وجودمان هەیە بۆچی ئەمڕۆ کە لە خوا بە زیاد بێت بە دەهان مامۆستای زانکۆمان هەیە و مرۆڤی مسەقف و ڕۆشەنبیر و فەیلەسوف و نازانم حەتا بڕ تێدا لە هەموو پارێزگاکانا هەمانە لە هەموو حەتا دەتوانم بڵێم لە گوندەکانا مرۆڤی مامۆستا و ڕۆشەنبیر و فەیلەسوفمان هەیە باشە خێرە ئەمڕۆکە ئەمڕۆکە دەبینین خەریکە وا کورد ناوخۆی یەک نیە یانی ئەمڕۆکە دەبینین ئەوە هێزی تورکیە لێرە کوردستان منتەقەی بادینانی داگیر کردووە لەولاوەش برادەرانی تر هەندێک سەرکردەیە مەجال بە ئیرانیەکانە بدەن کورد بکوژن لەو شوێنانەی کە ناو خاکی کوردستانە لێرەش بە هەمان حالەت تورکیا باشە قەیناکە وتمان لە ساڵی قڕنەکانی پێشی ئێستا بە چەندین ساڵە ئەوە ڕووی قەیناکە ئەو کاتە شارەزاییمان نەبوو بەڵام ئێستا بۆچی ئێستا بە دەهان وەکو ئەو مامۆستا زانکۆ ئەم مامۆستا بەڕێزەمان وجودی هەیە بە دەهان مامۆستامان هەیە بە دەهان ئینسانی ڕۆشەنبیر و مسەقف و فەیلەسوفمان هەیە بۆچی ئەمڕۆ کە لە پێش چاومان تورکیا ئێمەی وا لە پێش چاومان بە ڕوون و ئەشکەرا لە ناو خاکی خۆمانە ئێمەی ئێمەی ئەکوژێت کەسێک نییە کەسێکی مسەقف و کەسێکی ڕەوشەنبیر کەسێکی دلسۆز نییە کە ئەمڕۆکە ڕێگری لە تورکیا بکا یان لە ئێرانا بکا بۆ کێ غەدری لە کوردا کردووە بە ڕای من نازانم حەز دەکەم وڵا مامۆستا وەڵام بداتەوە بە ڕای من کورد خۆی غەدری لە خۆی کردووە نە کەسێکی تر غەدرمان لێ دەکا بڕوا ناکەم چونکە ئەوە کوێت بە قەدەر قەزایەک بوو ئەو قەز ئەو قەزای حەلەبچە لە سەردەمێکا هەموویان هەردووکیان قەزا بوون ئێستا بەداخەوە کوێت دەولەتێکی سەربەخۆیە و هەتا ئێستا زۆر بەداخەوە کوردستان بە خوداخوی و چوار پێنج پارێزگایە هەتا ئێستا بەناو پارێزگا نایەتە خوێندنەوە. کاک بارزان زۆر زۆر سوپاس بو تە بو پەیوەندیە تە. دکتۆر هەرش پسیارێن مە جی بو وش پسیارە کاک بارزانی بو ژی یعنی پسیار ئەوە پشتی ساڵا نۆتۆ ئێکێ و حەتا ڤێ گاڤێ تو دبێژی دێ وەختەک هێت مێژوو دێ بەحسێ هندێ کەتن بەلێ کول ساڵا نۆتۆ ئێکێ و حەتا em بێژین ئەڤە 2016 یە کوردا بخۆ ژی غەدر ل خۆ کریە کورد بخۆ ژی ئێک نەبووینە سەرەڕای هندێک و وەکو کاک بارزانی بێژدن یەعنی ب دەهان و بەلکو ب سەدان ژی مە پرۆفیسۆر هەبن دکتۆر هەبن مامۆستایên زانکۆێ هەبن شاڕەزا و ڤی بیابی و یێدی و یێدی و یێدی و حەتا داویێ دێ مێژوو ئەڤ ڤان ڕۆژان نڤیسید کو کورد بووینە ئەگەرەک ئەو بخۆ غەدر خۆ کریە سەرەڕای ڤی وەختێ بەرفرەه و هەبوونا زێدە یا ڕێژەیێن کەسێن شارەزایên جودا جودا د بیاڤا دا. Ez berî bersivayî bidem. Ev nefs Ereb nefsî wez'î de bûn sal 1850 heta 1900. Ereba şitî me mufekir hebûn û zanko hebûn û yani mesela mesela Lübnanê û Misrê û mane li Tunusê hebûn yani Ereb gelek bûn. Wa jî nefsî vê esmê de bûn. Exleb miletê alemê vê esmê de ne. Rast e me gelek mamostayê zanko hên bes me gelek mufekir û feylesof nînin me. Ne me nînin. Me feylesof nînin. Zanî feylesof çend heta diget. Feylesof yanî heta hevîr tirş biştîka feylesof yanî pê gelek pê divê zanko hebin ew dî hebin heta te feylesofek hebit an te mufekirekê masa hebit. Fêka mesela erebekî Elî Werdî hebû alimê îctîmaî bû ne? Yê komalatî bû. Me yekî wisa nîne fêka nav Kurda. Me nîne. Belê. Waqî nîn. Ne bi zanko ye. Zanko şehadet det. Şehadet bi soriya xwe Rast. Barekî da. Ne şert e zankoyê hema çê çû zanko bo doktoran bo profesor anî bo evî dî xilas. Ne. Rast e me gelekê teym. Dewleta Îsraîlî wextê danay berî Îsraîl bite dewlet ewa zankoyek dana sala 1925 Îsraîl 1948 bû dewlet. Ewa 1925 zankoya xwe dana. Zankoya ev gavê Ebrî li Qudsê ji 500 zankoyê êkiyet alemê da. Yê me ji 10,000 wê vene. Waqa vê em bîne heqetê. Yani ne hema çi zanko bit an zankoyê yani ew çend lugata zanin em çi lugata nizanîn mesela. Çi bit hema yê me ev ê dikevin Kurdî û Erebî bizanin yê wan mesela sê çar zimana zanin. Qeziyet binya binyata komelê de hêşta pê divêt. Miletê me iştîka dest gorînê tên yani gorînê me jî dramatîkî ne yani mufacin yani net ew dîne. Yani binyat zan çawa tu dê biye di şaraza bî di çer rewzê û çi ebtidayiyê û seretayî mesela û navinciyê û amadeyê û kuliyê hêdîka. Hinde ca em va merahila va qînaxayê qet etkên ew dî. Pêxû sara tavê. A rehmel babete. Heke vehva dirist hat wana hêdî hêdî. Yani we zorofa wel me kirî, zorofa wel miletê Kurd kirî. Yani zorof ji Kurda ewtir in. Ez dê temamiya vê pisyarê ji cenabê te wergirim lê da peywendiyeka dî jî wergirim. Kak Idrîs êvar baş. Belê dêvar baştir. Serçavê din Kak Idrîs. Fermo bira. Mamosta Doktor Fersad Melî jî dikin. Zor zor spas. Mamostayekî pir hêja ye û Memnûnî te me. Ragihandinê de em destxweşî lê dikin. Memnûnî te me. Doktorî behsê Îsraîlê kir. Belê. Wizekî goyê min li bernamekê Cezîre Qenatê Cezîre bû Doktor Ezmî Bişara vê Felestînî. Belê. Behsê zankoyê dewletê Erebî kir û yê Îsraîlê. Belê. Gotê dewletê Erebî 500 zankoyê lê. Gotê êka vekulên zanistî yê rasteqîne nîne. Belê. Gotê Îsraîl 5 milyon e. Gotê sê zankoyê yê vekulên zanistî yê dirist Belê. yê bar fikrî ser astî cîhanê lê. Belê. Vêca teb'en ev ha vedigerîtin ku fi'len xemxurê welatê xwe ne, dilsoz in, dirist bû gelê xwe şoz ker. Ev rûkiya Kurdistan elhemdulillah ev 25 sal wek hikûmranî em xwe dikin. 2003 hêve em dibûne şirîk li Iraqê. Ev dezgehê ragihand ev hemî koma zankoya û mamostayê wekî Seyîde gotî doktorê bişte doktorê wê vehere. Aya ez gelekî ji doktorê kem. Kîj mirov, kîj doktor, kîj çê dibîte mêjûnûs. Kîj ke yanî herkes mêjûnûsî kîj kin. Em ev vê tavzanê kî bîte mêjûnûs û destxweşî lê dikin. Memnûnî te me, zor zor supas bo te. Diktor em dê temamiya pisyara xwe li cenabê te wergirîn paşî dê pisyara kak Edrîsî arasteyî cenabê te kîn. Me gotî mêjû dê hindek peyva nivîsît ku nekametiya van 20 û çend sala biketiyên piştî sala 91ê ku bêjtin belê di van salan de Kurda xedr li xwe kiriye yan xedr li Kurda hatiye kirin û şarezayî nebû. Çinku cenabê te gotî ev van salên 91ê wê ve li ser Kurda hesêb in. Viya ba wan e jî tiştek bi xwe kiriba yan hizira wan a tîjtir ba beramber her rûydan û pêşhatekê. Zanî em gelek caran neqda xwe nakin. Em dê mesela behs şexsiyetekî kin. Em dê bes başî tu bijîn. Em newêrîn xerabî tu bijîn. Newêrîn an em nizanîn. Em nizanîn le newêrîn jî. Ewropa geştê hedekî Ereb tu yani Ereb tu avê gavê mesela ila hed Türk ew teref çekî Türk yani avê gavê Türkiye avê gavê Türkiye sekî. Ev çend sal Türk dewleta ew 500 sal hukmê alemê kirî. Tu nim behsî Atatürkî bikin. Nikwas çekî ew diye. Xetê sor e Atatürk. Ma ki Atatürkî gele ma Atatürkî xerabî nînin. Belê. Em gelek kon ew muter wala ax axir neql vê neql em çûne kongrekî mutemerek bû Türk bijin sempozyum. Ewel cara reis taswîrê reîsê Tirkî nebînim li wêrê yanî Atatürkî. Vê neqlê nebû. Piştî vê evên xilaf faşil bûy elameta hêdî hêdî lal den sehkê tasawur ker Tirkî. Kêfam gelek vê hat. Kêfam gelek vê hat ku taswîr Atatürkî lê nebit. Bes elemê Tirkî li wêrê bû. Yani mana wê gorînê teyn. Gorînê teyn. Yani ke tu gavê dewletekê bijî dewleteka demokratîk kîrê heye şerqê xirê. Bes İsrail demokratî ye. Pîçekê Hind, Hind jî ne demokrat, bes İsrail tasawur ke. Hind, Hind sekê Hind. Tu dikade mazan 1200 milyon. İsrail 5 milyon e. Yek Erebin 4 cî ne mane? İsrail xwe. Rast. Demokratî ye. درست demokratî ye. Camiet İsrailî 4 5 ek şiwane, şiwa 500 ana evet evdî. Mesela Camia Hayfa, Camia Qudsê, İbrî. Çend wextê ez vekun dat xwînim. Ez doktorum camiê. Ev 16 salan doktora standî. Ez pê mucibim bin bextê çosa nivîsiye. Çot nivisin rosa. Vê bedaet ebduat. Hani wextê behsî İslama siyasî dikin, İslamê dikin nîne? Cî wextê nivisin Camia İbrî. Ez pê mucibim. Çosa tehlîl ket. Xwedê wextê behsî Kurda dikin mirovê yani vêga Ewropa wextê behsî Kurda dikin nîne ev kitêbê mesela. Yani de kinde katibê heyn wextê behsî Kurda dikin. Em 10 sal neştî wa bimesîn osa. Ez te nimûne kînim. Edward Brown yekî İngilîz e. Farsî zanî. Ew kitêbeka çêkirî ser Farisa İranê. Tarîx el edeb el Farisî. Tarîx el edeb fi İran. Mêjo edebî edebiyata el İranê. Farisa tercüme kiriye Farisi Araba jî kiriye kiriye wî. Heta vê gavê hindî İranî tê neşitê binivîsit. Heta vê gavê ey berî sed salan nivîsî. Heta vê gavê hindî tê neşeyek binivîsit. Ka vê gavê endek endek etruha kur et nivîsîn ser Kurda. Xwedê em xir bê min şiştî binivîsîn. Zanî ew berîka min gelekê çin. 400 500 sala berî ka me çin. Em musafîn yanî. Em neşîn zankoya Duhokê an ya Zaxo ez bîme muqabilî camieka ne bime te Oxford Cambridge an bîme muqabilî camieka hema camia Qudsê li Ibrî. Zankoya Duhokê sala 1992 çêbûyî, zankoya Ibrî sala 1925 çêbûyî. Çend sala berî ka wê ye? Pênc şeş sala ka mane. Gelek kar têkirinê diket. Ewa binyatê xwe seyda ser esasekî ciwanê danayî. Me binyatê xwe law nedanit bîdayetê destpêkê. Zor baş e. Ev heqet e ha. Belê. Pisyar ew e doktor ya kak Îdrîsî. Welatên erebî gelek in. Rêjeyeka geleka em bijîn nifûsa erebî il heye em bijîn ser astê cîhanê hemiyê. Îsraîl yan em bijîn cî bîtin rêjeyeka geleka kêm bîtin pêş wana ve. Û wana çend zankoyên mezin ên dîvçûnên zanistî bi giştî ser her zanistekê bi xwe danayne. Em kurd jî tête gotin heqîqet bîtin ereb xwe jî wê bidene pal me em bijîn çi başî çi xirabî ku em û îsraîlî bîtin me dostînî hebîtin yanî dibêjne me boçî me bi xwe serbor li îsraîlê wernegirt çawa ewa di nava vê koma ereba de û di vê dujminê wana de çi heker ew dujmin bin yan hindek dujminê wa bin wa bi xwe îbret wergirt û pêş keftin boçî em kurd wisa nebûyn ez dê bersiva vê ji cenabê te wergirim piştî em li navbirê vegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. Erê hîn berhev in? Ji ber ku mazî mûliya berhev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nûtirîn şêwe bibînin. Digel hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendîn surprise hene. Ahenga stêrên pêlistang li 28 î deh 2016 di nava Mazîmol de dê hête gêran. Hemî corên kelopelên ji Mazîmol bikire û pişikdar be tîr û pişkê de bi bihayê 20,000 dînaran dê biye xwedan çendîn xelatên bihagiran li roja kêşana tîr û pişkê de li duê êkê sala 2017. Mazîmol guherînê bibîne. Mobayla Amsterdam Power. Mobayleka nazik e. Double sim card digel memory. Patrî bi hêzeka gelek mezin. Sîstemê dengî bi kwalitiyeka here baş. Flaş digel mobayla Amsterdam Power de heye. Bi sê rengên cûra cûr dê bi dest te kevît. Li hemî pêşangehêt mobayla li Kurdistanê dê bi dest xwe veînî. Şuqên Mazîland bi nûtirîn û pêşkeftîtirîn şêwe di xizmeta hewa de ye. Bi dîzaynên pêşkeftî û serdemiyane bi kuwalitiyeka nimûne kar dikeyn ji bo jiyaneka aram di nav Mazîland de. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Ev e temamiya êvara Badînan e. Doktor, me pisyar kir û me got, boçî Îsraîl di nava hinde em bêjin ser astê cîhanê hemî bi kêmî, bi kêmiya mirovan em bêjin cihekî biçîk tête dîtin û tête li qelemdan. Ereb hijmareke hosa zor a xelkî û hijmara em bêjin ciheke wisa mezin bi xwe vegirtî. Û tête gotin jî ku Kurd û Îsraîlî yan Îsraîl Tête gotin ku nêzîkî êk in yanî çi elaqet hene nînin bes tête gotin taybet ji ser zarê ereba ku em zor dostê têkîn. Sehke Îsraîlê çend zanko hene li ser biyavên cuda cuda yên zanistî û vekolîna heta dawiyê. Ereba çend hene pêş rêjava ve belkî ber êkê jî nekevîtin. Boçî me kurda madem tête gotin em dostê têkîn me jî çav li Îsraîlê nedikir. Em gelek car em rexnê dikin li ereba. Bes em îştî Ereb dîf Ereba çîn, em dîf Îsraîlî naçîn. Em bêjî peywendiyê me em heqa peywendiya li gel Îsraîlê girê dayîn û Îsraîl harî meket ku em bîne dewlet, bes em dîf wê naçîn. Gela ca wextê we behs kir ku peywendiyê wa Kurda wextê yîne şerê gel Ereba dikir Iraqê sala 1963 û hêve heta 75ê. Gela ca behsî Kurda kir. Got Kurd gelek şerê zîrek in. Bes çi xetat û ew dî nînin. Yani Mêjû jî qelem det ku Kurda em bijîn mêrxas û çelengên wisa hebûyîne ku hîç dest nedane. Got heke em li wê rê bayne cihê ceyşê wa cihê pêşmergê wana got em de ceyşê Iraqê xelas keyn. Di va çiya vet asê de got Kurd gelekî bire Kurd gelekî sekvan e. Yani yekê navê Ebawî ye. Zatekî ciya raîd bû. Behsê xwe dike kitêba xwe de. Bêjt Kurd gelek sekvan in, gelek zîrek in. Bes ne qeziya sekvanî tenê ye. Qeziya şêrê master e. Zanî çawa? Mişkîla me mişkîla jêrxana zanistî ye. Buniya me buniyet pê divêt. Zanî em miletekê koçer bûyn. Koçer yanî ne eşîret bedû. Heta tu zivrî bê hezaretê rênsansê bi ser kevî vê te texê navendî hebe em bêjin bi erebî tebeqa li wista. Belê. Vê tebeqa li wista. Texa navencî em bêjin ji hemiya pêk bêt. Rewşenbîrî pêk bêt, cûtyarî pêk bêt. Ji fermanbera. Belê belê belê. Ev tebeq evel vêrê qiyada miletî naket. Yani piştî noto êkê dikeve destê hizba da. Va hizba da hizba bi xwe stîfa ji kê kir? Ji eşîreta kir. Eşîretî çaka dî çilê kir? Hêz kire ve. Boçî? Axayê eşîretê zelamê diheyn. Museqefî nîne. Axay an begî an şêxî pareyê diheyn. Quwet çi ye? Mal e û mirov mane? Belê. Bîna nekiriye tebeqa li wista. Vêga ve tebeqa li wista Kurdistanê çi li hat? Ew texê navên çi li hat? Namînet. Ya çita xarê. Hindek şê bilind bin bi te tebeqa ew dî ew dî ya bilind. Ha aristoq em bêjinê mefhûmê Ewropî aristokratî ya dî çita xarê. Ya welê têt. Kê Ewropa ava kir? Tu 500 salê çoyî da tebeqa wista ava kir. Ewa sînaet îna û zanist îna û ilim îna ew bi serê xist. Ew tebeqa esas e ku miletekî ava ket. Wextê ew tebeqa zeîf bit ana lawaz bit milet nayet ava kirin. Qeziye ne şikil e. Me cewher divêt. Şikil hey hey şikil. Û me divêt em behs cewherî bikin. Ji ew gelek kartekî li ser zankoyê diket, ser daîreyê diket, li ser hemî tişta diket ew. Yani bo çi zankoyê me mesela gelek zankoyê heyn. Bes bêruh in. Zeîf in. Vê gavê xerîcî hiqûqê, qanûnê, zîbzî neşê teqîlekî binvisit. Çar sala xwînê jî neşêt. Vê gavê hesab zêzivî bikene pênc sal, ne pênc salan şeş sala ye. Yê me mesela hemî kulliyet ne bes hiqûq. Yani hiqûq ya bi nav û deng e. Doktorê me Yani gelek car çûme xestê doktorê hatî neşa şeraqê dane yani yewliye. Sekete muzametekî kevin, muzamet evê kevinê hatî şeraza muzametê kevin. Yoxtê hikmetê ya. Yê du dile neşit wê şirîn qêb danî. Bes ew şê danit şeraza ye. Ew ê kevin. Xibrahi. Yani qaziye ke ez nimune ne qasdan pê ev ye bes nimune ez tînim yani naf çi gev nimunet esasî ne. Seke şer etme et berê yoxtê şêt kir hikmeta Iraqê berê. Xirab nebûn zîka. Yê me vê gavê çi lê tên? واقع li sekem hemî. Saleka ser radborît yan naborît belku lawaziya Seket şekî dî. Yani mileta me çend etlafê gavê hene etlat nav miletê me de. Me gelekê teyn. Heke tu bigavê seket sala dêrasî çend e? Nîvek çit belaş. Mane? Ekîd. Ev etlaye ev bêhn vedane û bêhn vedan ma bêhn vedan beşa bêhn. Yani bûm bê ez mamostayê zankoyê min bêhn dan xweş ez bêre xwe vedem. Tu xwe çekî nivisim. Bes çena bi tu sabit. Tu talebek 4 sala kulê xila ket. Ew ê xwe naxwîn mesaqet dîrasî kamil naket. Dê xelas ket, dê ji te masterê li Ewropa dê feşelê înet. An dê saleka dî pitir xwînet heta şêt şada xwe muadele biket. Çunke dî xwendina we geleka ya ya pêza bi quwet e. Waqe ev heye. Yanî xeleş me hemiya ye. Ne ez behs neqda jê kî dikem rexnê ser digirim, ez rexnê bi xwe xwe jî girim zankoyê bi xwe jî yanî. Man ez masterê zankoyê me ez zanim çawa ye. Ev e ezme ne bes ezma Kurda ye, ezma Ereba jî ke. Çit bit ila hed yê Turka Farisa bi şekê ferq bin heqeten. Bes em dî vîr em dîf İsraîlî naçin em dîf Ereba diçin. Em bêjin wisa nîne. Em bêjin em neqda ereba dikin û bes baratir em jî heman heval ereba ne û ji ereba hewtir jî vetirîn. Zor baş. Doktor, pisyar em dê vî demî em bijîn yan vê pisyarê heyne ser Kurd û ayîn û misilmanetî. Heger Kurd misilman neban, tu dibêjî pîlan ser nehatbane kirin yan ser nekevban yan hizrewa pitir şûl kirba êk. Çinku Rojava belku bi çavê misilmaniyê seht ket eme û em bijîn em di vî halî de heyne hêlayne. Ereb yan misilmane bi giştî bîtin Kurda nexwînin wekî misilman. Ew jî dijî Kurda rawestane. Baş e Kurd li vêrê çi bikin? Yan em bijîne di vê çarçovê xirekê de kîjan xal in? Zanî li vê vî cihî du milet jiyanê serekî bûn ji bilî berî tabî Türk berî mentaqê nebûn Türk bi İslamê hatîn emrê Türk hezar sal li verê Kurd berî kewane Türk Kurd hebûn û Ermen Ermen bûne fala bûne Mesîhî û Kurd bûne Musulman bûne. Diyar herdu. Gelek ew dî bi ser Ermena înan. Sekê Ermen çend in û sekê Kurd çend in. Bes dima yekî di Herba Alemî ya Cîhana Duwê de Rûsya Ermen kire dewlet. Dewleteka bindest bû. Vê vê salontekê bû dewlet dest Yani ke Kurd mabane ev bijin Kurd bisilmane bane Kurd da mehîn de çav vêga vê evê aşûrî berê nastorî bûn nav me da mehîn vêga çi nemayne. Bît gelek cara ew hizre bête kirin yanî ji layê hindek ji Kurda ve bijin em lewa ev bi serê me tê çinku em misilmanîn û em bijîn rojava an em bijîn xerib bi çavê misilmaniyê seht kete me û ereb me bi misilman nabîn yan em bijîn misilman Zorbeya wa Kurda bi misilman nabînin. Lewma kefte nav beyna em wekî em bi Kurdî dibêjîn nal û bizmarê. Ez ver başî dibêjim. Ez dibêjim çawa? Ez dibêjim yanî gera ja ji derê Ereba pitir behsî Kurda kiriye. Heke tu biçê ji derê dî kesê behsî Kurda nekiriye. Yanî tarîxa Kurda. Bes bîtin eveş em bijîniş cîraniyê bît ber hindê wisa got bîtin û Kurd dabeş bûyne ser welatên wan a. Ber hindê neçar bît behsê Kurda bike. Heger ne ji viyana Kurdî niye. Ne mijane çawa yanî Kurd jî yanî Kurd miletê yekî ye duê misilman bûy. Cihê tu waj misilman bûn ser wextê Ereb hatîn em bêjinê feth hindek bêjinê xezo ka tu çi bêjî îşkal tê de nîne. Belê. Heke heke xezo îstîmar bû netima. Yunan jî hatiye İskender ji vêrê standî. Di gavê em bizîn Pêncwîn hema bajarê kî diga zan Pêncwîn yanî pênc Yunanî kes nizan hêşta navê Yunanî berî 2006 sal hêşta nav ser Kurda may. Vê gavê heft geleja pîrejana Kurda bêjt dewrê deq nanosî. Wextê deq li Diyanûsê Împaratorê Romanê ev devera standî hêşta nav pîrejana Kurda dibêjt ma tu yê dewrê deq nanosî ma deq nanos kî ye? Împaratorê Romaniyê Diqli Diyanûs e, sala 284 ê mîladiyê mirî. Berî 1700 sala hişta navê nav Kurda may. Tesewur ke hişta may. Yani turasê Kurda gelekê zengîn e, keltorê Kurda bes natiye nivîsîn. Kurda gelek keltorê heye, gelek bes dê caxê natiye nivîsîn. Yani cîranê me Ermeniya, fala, Mesîhê tişê xwe nivîsî. Û tikê min nav me da tiştê xwe heye. Em xwedanê vî welatê xirê ne, me nenivîsî ev tişte hemî. Ber çi diyar e? Miqamê de stranê de diyar e. Melhemid ha yê diyar e mijara. Bes me bixwe me bixwe fayde jê nedîtê, me fayde nedîtê cê daxê ye. Vê rêzin çawa qeziye ne ku ke Bisirman be, teke Bisirman neba da ez xweş bêjim da mehîd nafrins. Çi nabêna Faris Bisirman in qewîne, Türk Bisirman in, Türk ama kes neke la. Türka vê gavê ev ev erdê vê gavê standî, ma erdxane erdê babê wa bû. Erdê Yunanê bû, erdê Laza bû, erdê Yunaniya bû. Ê kêla? Heta Stenbolê bi xwe bir. Xwe ne Stenbol bajêr rewa ye, bajêr wisa ciwan alemê de. Lawtirîn bajêr e dinyayê de. Napoleon dibêje heke dinya hemî bite êk, dê Stenbol paytext bit. Ew vê gavê ji dilê Yunaniye sotiye ji ber wêrê û ber ji wêrê û ber Ezmîrê. Ew bajêr wisa ciwan. Yê dikêne Yunanê ne. Veje stand. Ya tu hesab ke Kurd da çawa bin. Ber piya nediçûn, hema netêlan. Bis Kurd Bisilman min zulm li Kurd dikir. Vêca pakiya Kurd ne Bisilman da çilêken. Muteekid be Kurd netêlan. Da Kurd vê gavê hebin, çaw vê gavê hindek Aşûrî mayne an hinde milet evê dikevî ne nav kêma ne yetmay. Gelo vê gavê Aşûrî bêjin eve ne eve ne Kurdistan e Aşûristan e. Lê bab kara tu rast e. Heke Aşûr kam kam mirov te. Kam nînin nînin kes nemadê. Hemî bi xwe revîn çûne Astralya çûne Kanada. Hemû me bila bila bêjin mane. Eve çavê axivit waqe jê Kurda ye. Eve çavê em bêjin dîtina roj dîtina Ereba û Tirka Farisa bû bo Kurda heker Kurd nedima. Baş e. Dîtina vê gavê ya xerbî ya rojava bo Kurda çi ye? Tu nabînî heker em bêjin harîkariyek nehête kirin. Heker harîkariyek nehête kirin ber hindê ye çimku ev misilman in. Ne ne vê gavê xerb bêje Vê gavê bo vê herêmê bidat. Yani em bijîn heta berî sed sala jî û heta vê gavê harîkarî nehat bîte kirin her eger ew bît ku misilman in. Ne vê gavê vê gavê serketa nav Kurd a vê gavê xerb waqe diristî harî wat ket. To nimûnekî înim. Rojekê tune tayarê Sûriye qesf li Heseke kir. Em ê qeylem jî gotin hîn qesfê lê bikin em ê qesfê li me dikin. Tayarê Sûriye qesf li Heseke rabistan. Seke çi li Helebê kir. Tu bixwînî pê çav. Heleb seha qand mane. Bes eve çend salên kêm in yani. Eve çend salên kêm in bîtin piştî sala 91ê bîtin. Dijî irhabê yê li gel xerbî. Manê Kurd jî misilman in. Belê. Bes ewa gotî. Rojê kêm tûnê bi xwe gotî. Gotî hevalên me dirist gotî Kurd in. Li Iraqê û Sûriyê we got. Yani mena şeref şerefan û pêşmerge we got. Ev axaftina kî tûne ye. Nasan jî navê Kurda Şervan û pêşmerge. Pêşmerge gotî. Evî negot, evî negot, evî gotî Kurd li Sûriyê û li Iraqê. Tabii navê Kurdistanê nayînin. Heke bêjte bêjte te North of Iraq yani şimal Iraq an Suriye. An nabêjte te Rojava ha ne nabêjte. An Başûr. An Başûr nabêjte. Ne bêjte te Iraq û Suriye wekut. Yani mana Kurd neştî bismanê dînayê li gel me. Yani mesela dibêjte Ereba li gel Ceyş el Hur bêjte te 20 Kalaşnikov an te silahê Amerîkî roja dite te Daeş an dite te Cebhet Nusra mane Kurd me naket. Kurd ji dilê li gel. Afrika bes heke çawa dema pêşmerga kê mane. Zanî meşruî de mane. Mesela çi bu çi? Çünkü ew zan Kurd şerî ji dil dikin, heke gel bin ji dil dikin. Yani miletê Kurd heta rojhelatnas wextê behsî Kurda diket. Bê jinka Kurd ya cuda ye jinka Tirk û Ereb û Faris. Min her çar Musulman in. Bişt ew jî ew diye. Bes wextê tu çe mala jinka Kurd, heke zalamê li mala be dê qete girt bişte te were nixarê dû te çayê firavînê heta zalamê wê têt. Yani qedê te digir. Yani mana hurriyeteka hey. Li ser ha ya Ereb ne hemî wexta ya Ereb ya mixederkî ne yani ya Pêçaye. Pêçaye kesê nabîn çe nabit. Ya Ereb û ya Tirkiye wisa ye. Yani ev rojhelat nasa nivîsî. Bes çi ye? Kê kar tê kirin gelel Kurda kir? Ev hindek felet nav me da ser me nivîsî û hindek rehale hatin şêtwa hatine vêrê. Ev şere çi bûn nabeyna fela û Kurda wextê Bedirxan Paşay û wî wextî û ev şere çi bûn nabeyna Kurda û Aşûriya vedgotên Nestorî. Ewa gelek kar tê kirin Kurda kir. Berî Herba Cîhanî ya Yekê û piştî Îngilîz hatiye vêre standî, dît Kurd miletekî eşaîrî ne, ha? Gotî em dê Kurda teslîmî endaka kên heta şaraza bin. Li nik wa vê gavê Kurd şaraza, vê gavê Kurd miseqef in. Miseqefê Kurda şêt kesê kêmtir nînin. Yanî Kurd, Kurda vê gavê gelek kadir li Ewropa. Cihê daxê naên, ma ne? Vê gavê Kurda gelek kadir li Ewropa heye. Ştî Filistîniya. Bes cihê daxê ye lewbiyê Kurda, zextê Kurda li Ewropa gelekî zeîf e. Vê gavê lewbî du lewbî di alemê quwet in. Yê ciya û yê Ermena li Ewropa gelek quwet in. Me lewbîdî ne li Ewropa. Siraetê siyasî navbeyna partê Kurdî gelek kartekinên ser vê diket. Lewbî çi ye zext. Te lewbiyek ne zanî çi çend Kurd li Almanya, çend li Swîd, çend li Brîtanya te lewbiyek dîtiye. Lewbî yanî zextekî ku xir Kurd ken mesela bo hema bo serboxa Kurdistanê. Me bo çi dîne man. Bo harîkariya filana texê taybet em bijîn aware. Sehkê vê gavê Merkelê rojê digotî vê cihekê xas bo Êzdî habit. Taybet. Çigî Êzdiya elameta weka bi xwe çêkirî. Enî baş e, ciwan e. Enî bi xwe lûbekê çêkirî ha. Pêgehê xwe yê çêkirî. Evet, kartêkirin kir. Kêm min jî 500 600 hezar in. Bes lewî bi xwe çêkir. Ala esas ku eqeliyeke rast e Kurd in. Bes eqeliyeke ya dînî Kurd in. Bes eqeliyeka dînî ye. Xerb sehket dibêjte ke ev wisa bit, dê inqiraz bin. Em qebîl nakin ha. Dê inqiraz me nekin, ev milete dê pîj namînit. Ji lewa hind ewê dikin. Ji Kurda jî vêt lew bîye kebit. Ke ev miletekê li vêrê ha û harî xerbî kir, yanî ji dil harî xerbî kir. Kurd yanî hêveyve nîne. Sehke jî şaw kir yanî. Ew tenê şerin ber Daeş rastin ha. Sehke şere Roma dî feloca û sehke her ruh seye. Vêt me tey 4 saeta neh gun standin. Ekîd. Yani vet şeke manê xerbit bînet. Tayret Emrîkî li hildafê sehet kenê. Eve ji dilê şol diken, mana di harîkarî te kirin. Eva dî edûm çû. Hacê nem çine tarîxê careka dî. Eva sed sala pa bû çîne kir, mana mar İngilîzî wel Kurda kir. Heke bite vê te mêjoyê şolê min e. Ka çi bi serê Kurda înayê her Emrîke û her İngilîzî û her Rûsî. Çawa Kurd teslîmî va kirîne û çend ca Kurda bi îtîmada da ser û êşkandîn. Bes hacê wî nem çine cakê mêjoyê da. Zor baş e. Hewceyî wan nîne. Bes hewceyî çi heye diktor? Hewceyî hindê heye ku Kurd mifay ji wê wergirin wekû ders bi xwe hesêb ken û heman dem de mifay ji van roja wergirin ev pêşkeftinên cenabê te gotîn û dinya jî hemî ev rûke şahid. Kurd vêtin çi biken ku li va herduka bêbar nebin. Mifay ji mêjûyê wergirît filanî xedreya lê kirî hosa wisa û heta dawiyê û mifay ji aha roj roja ev rûke wergirît ku cîhan hemî bi kurda ve mijîl bûy û cîhan hemî jî zanît kurd kî ne nimûna ev rûke bît. Zanî kurd binemala xwe Zayîn zan ki tertîb kete ve binemal. Kurda xanek heyî xane biçekê mixerbeta neyê dirist e. Yani di di dirist ket. Careka dî ihtimam bide te xandinê. Ya wan çi seket vê gavê me'lim ihtimam bide te terbiyetê. Perwerdê. Vê gavê me'lim maaşê me'limî li yaban reqemê ket alemê de 7000 dolar werdigirt me'lim. Belekê bi qedre. Me'lim me berî 30 40 sala reqemê xwe babekî me'lim ba. Babê me'lim bû min xwe pê mezin dikir. Bo çi? Çimkî me'limê dirist bû wextê xwendina wî ne me'limî şol nekir, me'lim paşa bû, me'lim paşa bû. Vê gavê me'limê te sex teksî ne ji erê xwe xudan ket. Pitir ronkirin bo vê yanî tête gotin ku berê xwe heta em bijîn li bajêrên kurdî jî wextê tu çûba çayxanekê rûniştba xwarê dabêjte te dê çayekê bo te înim ji qorkê me'lima. Bilfi'l, bizebt. Yanî hosa ye bi qedr û qîmet. Wextê me'lim çû sîkiyê dikandar pêş ve rat bûn. Tesewir ke. Ça vê gavê bi Xwedê me'lim ma ez tişim bêjim miqabilî uzwekê lijna merkeziyê va hizba bû. Me'lim hindê bi quwet bû me'lim. Ratibî gelekê la bû ça çar mala xwe dan ket me'lim. Û her havînî jî çû çûne çikîrê çûne Ewropa. Heke çûba London an çûba Ewropa Şerqî rêk vekirî bûn boyî. War kes me'limekî dinasim ku ez da çime Niqulsilê Brîtanî Bexda dermexanê da ça min jî qewa xwe jî vexwim da xidma lê de terwê gave ha lê. Heta ji te min qewa xwe nexelas kiriye xidm gotim kerem ke. Dan çûma Tayresê em çûme London. û me ew îtîrat kir de teve bêminet ji îbda dikir. Êvar jî li nadiyê bû. Ne ço çi erdê dî. Kone tê diheyim. Eh, vê gavê me'lim êlê digerit. Bes xilas bit da çit bite sex taksî, bite şolekî li gelekî şol ket. Yani îbdaê naket. Yê dî mesela dê biçe saetê îzafî. Em ştî Misirê hatîn. Dersê îzafî xusûsî me nebûn berê tişte. Çimkî me'limî heqê wê dayê bi talebeyê. Bawer bike me'limê min îbtîdayî li sava pêncê Ebla Efendî bi rehmet bit. Wisa behsî Napoleon bo min kirî, li doktorayê seydayê min profesor bi neçe wisa bînit. Behsî Napoleon pona pirtî kirî. Hişta li bîra min. Waqe ev ye. Ev ê berê xwendî li me'limê zîrek, zîrekî muteekid be. Ev ê di vê gavê jî wan e. Tu çi tavêt ew ê dadêt ew ê te xwarê. Ewa ewa aşî. Çi tavêye karê ew dihê te xwarê. Eh bilfe'l ev e heqet ev e. Ja vit em jagê bizivirine ve wê. Du mecal me gelek muhîm in giring in. Yek mecalê perwerdeyê yek jî mecalê saxlemiyê. Ev her du gelek giring in. Û mecalê edaletê jî gelekî muhîm e. Di herba alemî de ez nimûnekî din berî xilas bit. Churchill mazinê rêzora Brîtanyê bû sala sî yanî sî û tiştekî heta 45 rêzora bû. Got Îngilîzî çi dibê hemî mazin Îngilîzî kom kirin. Ez berlemanî û şexsiyat û mamosteyê zankoyê gotî Elmanya pelixandîn. Ewa gote wî. Got tiştekî bêjim me. Du tişteke dirist bin em dişêne we. Got çi ye? Gotî perwerde û edil edalet. Gotî ez benî dirist in. Got em dişêne Almanya. Bilfe'l şiyana Almanya. Ji vit em gelek giringî xwe deyn her du tişta. Yani saxlemî da miletê saxlem bit. Perwerde gelek muhim e. Çiş perwerde muhim tîne. Caka tu adet nazar bikey. Yani ew terbewî. Sistemê terbewî caka dî bêyê. Bêt wezîrê perwerdê gelekî şeraza bit. Ev ê terbî gelek şeraza bin. Da caka cîlekî dî zîrek bilind kit. Ew cîlê bilindê Kurdistanê ava kede ve caka dî. Çi muşkile me ne vê ev cîle biçekê lawaz e. Cîlekî dî bêt çingî işte Kurdistan de ser bixwe ew ava ket. Çawa İsraîlî cîlek çêkir. İsraîl ava kir. Wendeka tashiye da. Ha? Ereb hemî neşanê. Sala 1948 wextê we şer heft dewlet Ereb pêk ve çûne hücum İsraîlî kir. Bes neşanê. Heft dewlet pêk ve çûne şerî. Kurd me çûne şerî. Kurd me gere cindî bûn gel zabtekî lîwa pênc ji vê de çûş Mîsilê Ömer Elî yekê Turkman zabtekî Iraqî eqîd rukum bû. Ömer lîwa bû. Gavê ji gelekî hizra wetêt ku wextê çûne şer şerê Filistînê sala 1948. Bes ceyşê İsraîlî işte ceyşî nebûn. Gotê Quwa Difaa İsraîlî ye şiya çünkü tasihê ji dil dan. Ji dil. Berê alemê ji dil tasihê da. Vê gavê we naket. Berê ji dil da mane? Mane? Rast e. Yani sê vî çayê da bûn. Birnoyê ceyşê Iraq hemî hûdî dikir. Lîwa lîwa tîna xarê fewç fewç. Ev tayret tayret Iraqê ev da baba ev saroxa. Me digotê topê xemse xemse. Wextê dihavetin metînî dan dîwar taqandin. Dîwarê medresa taqandin. Çi cama xwe li ber negirt. Xwe li ber girt. Bû çi? Tashiye hebû, fîda hebû û ew dî jê bi quwet bû. Yani bunya tehtiye heşta milletî wextê bi quwet bû. Harîkarî cîlekê miseqef bû. Ev zeîmet ehzabê siyasiyet Kurda berê çend zîrekin? Ê vê tosanin. Ê berê çend zîrekin ha? Ev berê niye? Ehzab mekteb siyasî partiyet me. Hetu sekevê dikevin. Çend şarazana dünya dîtî. Çi ye? Çünkü ew perwerda wa me'lima mamostane ew ew hatine perwerdekirin û gelek wazî xerîcê şeşê ibtidayî bûn. An siyê mutewasitê bûn. Dewreka basît gotê eva rêfî. Ne xerîcê kuliyê bo kulîcê bo ya adabê an ya perwerdê ne yê şeşê tiyayî jî bû. Zor baş e. Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Heqîqet min diviya pitiriya demî gel te bim axiftinê te hemî bi zêrî te nexşandîne. Zor zor spas bo cenabê te. Belê bînerên hêja û xweştê vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûka bernamê heweyê Varabadînan. Hêvî dikem em çiya bin piçek xizmeta heweyên berêz bikîn. Heta hemû hîn û xelekeka dê ji vî bernamey Jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin mala we ava. Li vêrê jiyan ya hey em dişên mihrebanî û dilovaniyê li ser êkûdû belav bikeyn. Hemî wextên xwe tijî ciwaniyê bikeyn. Berdewam bîn li ser hîviyên xwe yên paşerojê. Bi viyan ve berê xwe bideyne paşeroja xwe. Li virê jiyana hey em dişên hebûna xwe nîşa hemî dinyayê bideyn. Jiyanek li dev me ya hey hîniyê diparêzin. Em li hêviya we ne, zî vegerine ve. Ev deme û hemî demên hewêr û xweşî bîtin bînerên hêja û xweştivî. Careka dî bi hev ra gehiştîn ji bo xelekeka dîtir ji bernameyê derbirîn. Bîneran, pêşkeftina serdemî û zêdebûna rêjeya tirombêlan, qerebalixeka êkcar li ser cadan û bi taybet di nav bazaran da dirust bûye û eger gorapaneka rawestandina tirombêlan nebîtin, arîşe bo welatiyan û dîsan polîsên hatinûçûnê jî peyda dibîtin. Digel me da bin da ku pitir bizanîn xelkê devera Şêxan çi dibêjin derbarê vî babetî. Çend giring e gorapaneka rawestandina trombêlan li nav şêxan de hebî? Taban ya giring e. Ker gorapan hebitin xelk virê nakete ezdîham. Yanî gele cure virê bîte ezdîham ser piçê trafîklata hatin çûnê têne kirin. Hadîse çêdibin. Heke gorapan hebitin xelkê dê qesta gorapana ket û ezdîham bazarê de çênabît. Yanî tu dibêjî gorapan nîne li devera şêxan? Na nîne. Heta vê gavê nîne. Ama her wî bo wî bi xwe cihekê bi rastî nîte. Gorapan nîne. Heta vê gavê ya naqise ji gorapan. Heke gorapan hebit dê baştir bit. Belê te siyare heye? Xwedê min bi xwe rîne bes dê min ê te hene hevalê min ê te hene. Yanî gelek car hema helî xidanê dukana xir bi xwe be dukana xwe dirasînin. Xelkekê ji derve mecarî ne bêt bazarê de şûrê xwe birêve bibin. Diçime sîke seyara xwe dibeme sûkê çûme sûkê. Lê seyara xwe li kî ve rawestînî? Xwedê ser şarê me ma seh nînin û gora panê te wê seyara mirov lê sekinîn nînin ema di ser şarê sekinîn dê min rûşê me xerama kir. Çi cara tu xerama kirî ku tu li ser şarê rawestiyayî? Xwedê pa hema hemû cara maşallah min rûrê şêxan gelek baş. Belê. Çend giring e gorapanek hebîtin nek gorapanek çend gorapanek hebîtin li şêxan. Xwedê heke hebine baş e ema niho gelek ciyê heyn xasan ege nêzîkê sûkê bin çêtir e bes pa nîne elhemdullah wekî gotina mesela şara heçiye bi sera xwe sekinê û durist e. Daxwaziya me ew e sahe çêkin ser xwe de bisekînin xelk alem ne bes ez hema gelekî dî wekî min. Çend giring e, muhim e geracek li nav qeza Şêxan de hebîtin? Wele gelek baş e geracek çêbûba bo mirûrî baş bû bo me jî baş bû ev bo ev we cîha şer'î jî baş bû gelekî baş bû ev geracek geleke giring e bo sayêqa. Belê tu çi şûl dikê? Xwedî şûlê nefera ez dikim. Nefera dikê. Baş e tu siyara xwe li kî ve dirawestînî? Xwedî şer'î ez dirawestînim. Ha. Gerac nîne tu lê birawestînî? Ha gerac hebe gelek baş bû. Ha ji ber ev seyarê vêrê û ber misade bû bo mirûrî jî baş bû. Baş e nebûna garajî tesîr li şûrê te nekiriye? Belê wele gelek tetîr kiriye. Gelek jî. Ha gelekî baş bû ke garajek bo me çêkiriban gelek baş bû. Ha. Garac jî heye ya ehlî ye yanî boçî naçine wêrê? Niye. Garace niye li wêrê. Na. Şara bes şarê rawestîn. Çend giring e geracek hebîtin an ku gurapan nav bazarê Şêxan de? Baş e ke gerac hebîtin. Her du layê şareî, siyare dê rastên, cih dê teng bîtin, mişkîle dê bo mirorî jî tê çêbitin. Dê biştê siyara xwe rake, an dê biştê siyara xwe tu boş narakê, dê biştê siyaran bira ez dê pênc deqe mîn. Ew pênc deqe dê tesîr li siyarê têtinê dê bîte zdîham li şarê. Heger şareî bîtin, çîte di geracî ve baştir e. Ev xwe hemî çend e, bes heger hezar dînar e, bîte 500 dînar e baştir e. Yanî gerac heye? Belê mewcûd e gerac. Yê ehlî ye belê. Geracê ehlî ye. Her yê. Boçî naçine di geracî de madem gerac heye bo naçin tu dibînî. Dibî ji dest dê pênc deqa rastê me wa pênc deqa dibîte nîv saet dibîte saetek. Heke dê ma dê çi bêjê dê miro çi lê ketin. Heke hat jî wasile dana ser siyara wî dê hêvitin dê cerra çîtin qebîl naketin. Tu dikandarî û dema siyare têt ber dikana te rawestîtin bo te. Xwedê ruxsî dixwazîtin. Bes ma dê rastî dê çi bêjimê ma ez. Yanî dê bişte mecarekî dê dem pênc deqa ez dê nûke zivirim. Dê çîtin dê mît nîv saetê an dê dexelî xwe vêre metane niyet felahe dê bamînan tîriyet firoşîtin. Xwedê heker eku dibîjin gorepan bîtan sahekê cihekê yê xas wiha bîtin çêtir e ku nîveka şarê bi rastîtin. Wele bi rastî nebûna garaja li vê derê bûye arîşe bo mirûrê jî her wisa bûye arîşe bo şari'ê û xelkê ev ezdîhama ev nîzîkî van daîra wan şêlekî ney baş terempêl sekin û derê her wisa ezdîhamek çêdibe her wisa ezdîham ser şari'ê dite rawestan her wisa arîşe bo Piçîka wan ji ber hadise wan jî garaca ehlî hindekê te heyîn exleba van sayiqa wan ê heyîn ew wextî disekinin vê derê ew jî dine ser aliyê şari'ê wisa bûye arîşe her wisa îzdîham ji van daîreyê hikûmî jî re her wisa bûye îzdîham ji mirûrî re jî ji ber hindekê te heyîn garaca ehlî jî Ne ew di hin de hin êne hindek dayî re garaca rexêdiye ew ji neşi çine wê derê. Her vê derê garaca li şêxan de tiştekî gelekî giring e her wisa nebûna garaca jî arîşe ye bo şêxan xelkê şêxan. Xwedê gelek zirûrî ye li en Bexdayê alemek seyaret xwe li şari'a tirastînît, be derê dikanê xelkî tirastînît, be derê met'emê tirastînît û we jî pê nexweş e û dibîte bîte ew yek ji kêşek ji yan bo xelkî Yani her du hat rastiyên hinde cara. Hindî mirov têt ku naz bikin heta mirov nişêt boş nazim ketin. Yani ew têrin illa safhekê bî dibêjine anuk evî layî nadanin la êdî dibêjine rastiyên bes yani şerê tank dikin. Em hetên gelek supasî hikûmetê dikin eger şên harîkarî qeza şêxan bikin. Em gelek supasî hikûmetê me û em supasî destê destxweşê destê min rû dikin rû şêxan. Supasî gelek gelek harîkarin bo miletê hemiyê. Şingar, li Hevlêr tên, li Duhok tên, Silêmaniyê tên û şarê me piçekê tesk e yanî teng e û. Bîte qelebalixeke zîhameke nekar bes Spas hem careke dest xweşê mirorê dikeyn. Geleka bên pere ye, geleka bên musaada alemê jî dikin. Em hez dikeyn çarekê jî bo we bikin. Baş e, çi tesîr li we naketin ku tên ber met'emê we dirawestin vêre? Ekîd tesîrê diket bes em jî wekî xelkekîn, em miletekîn, em yanî mecbûr în harîkarî we bikeyn. Çend giring e geracek li Şêxan de hebît nav senterê qeza Şêxan? Geracê baş e, geracê baş e. Heke çêkan bi Hevlêr, bi Dûk gelek baş e. Caka çêkan. Û şarê me jî baş e. Alemeka tê çî ev alemeka gerac hebît. Hewceyî ne biçe vêre biçe Mafraqî û hûviya taksiyê bigirît heta biçî ca biçe Dûk bi Hevlêr, Hevlêr bi Dûk. Xwedê herê wela ben siyaraya heye. Dema têne di nav bazarê de siyara xwe li kî ve dirawestîne? Xwedê em de cora siyara xwe beyna fer'a de. Ew heye geraceke em dayînê ew jî. Te behsê fer'ê kir, boçî dibene di nav fer'ê de? Ê fer'ê de siyara kêm çine di fer'a de. Û fer'ê de yanî de şora fire bît bêt sare bên biçin. Ma geraj nîne çine di nav fer'a de? Belê garace bes ne garace heyî dîn ev garace ya garace dil biniyê te xwe dil binî kî te ser cora gişte binî ev zehmet e. An işte nüfusê dîre bû nüfusê bû reqê nüfusê dîre. Ew malek nav fer'î de zicaciya xwe lê nabînin ku siyarê xwe dibene di nav fer'î de. Xwedê belê belê raka zîham bî dê bîte îz'acî. Erê wela. Te siyara xwe li kî ve rawestandiye? Xwedê ev muşkileke mezin e bo seyarê. Yanî geraj nînin. Şare yanî qefil dibin. Xas wextî dewamê yanî dewam xwedî dewamê bedê dibe. Yanî muşkileke mezin e. Em heyr dibînin em seyara xwe bavêjine kêrî. Em hindek cara çêne fer'ê. Ev miror men'e dikin. Zanî bo çûn û hatina xelkekî rê tê girtin, şare tên girtin. Niho tu sehkî ev fer'ane, ev şer'ane hemî tujî seyare ne. Em hez dikin yanî cemaeta cemaeta me şêxan yê mirorê bo me sehakî çêkin bo seyara bi tê rawestên nîzamî ye, şoleke nîzamî ye, şoleke baş e, geleke baş e. Çêtir ji vê zîhamê û hewadîsê dinya hewadîsê yani Yani gelek şolê me baş e hege û sehakê çin gelek baş e. Wek rêveberiya hatinoçûnê dibêjin me du geraç heye gorepan nav qeza Şêxan de. Boçî tu siyara xwe ne beye wê rê birawestînî? Ez dûr e dewama me li vê rê dewama me nêzîkî daîra me ye. Em hez dikin yanî her her mintiqeyekê gerajek lê hebe. Yanî an ku di nav bazarî de nîne geraj? Walla em xwe min nedîtiye li vê vê nêzîkî min nedîtiye dor dor piştê me me nedîtiye geraj. Îhtîmal dûr hebin yanî bes em fayda me nakin. Me divêt yanî bikine gelek bikine çar bikine pênc. Erê walla. Cara berê em xêrhatina qenatê we dikin. Vê dê hazir bûye. Ev qeza Şêxan bajarekî kiçik e û gelek seyare ser cadê yanî sekinin. Ma hêvî heye yanî ji belediyê jî û ji hikûmeta herêm jî yanî hawkî me çêkiribana saheke tirmbêla em li nîzingî cinsiyê ne. Xelkê me gelek tê xaseten ê Şingalê cinsiyê xwe çêdikin û Cih ji ereba yanî ji tirmbêla nîne şarê têne girtin û ma hêvî heye misaeda me bikin vêkê geraca wan ji me re çêkin. Baş e çi hedîse çênebûyne dema siyaret xwe bi vê re rawestên bîte îzdîham û qerebalix? Bi xwedê me bi xwe nedîtine bes her çêdibin seyare çêdibin lêkê din ew dibin ma hêvî heye yanî cihekî çêkin û cî heyne yanî cî heyne ve li vê derê ba belediyê li van dere heye cî geraca çêkin ev seyare çine geraca Ji derê van daîra çêtir e, ser şarihê çêtir e. Çend giring e geracek hebî di nav Şêxan de? Xwedê gerac gelekê giring e bo menteqa Şêxan û gerac nîne xaseten mabeyna Sîkê û heta nifûsê û qayim asayîşê li wêrê. Çi ciyekê ciyekê baş nîne meselen erdekê wesa ku mirov geracî danît. Muqabilî asayîşê geracî hey bes yê şexsekî ye nakete gerac. We dengê xwe gihandiye lanekî peywendîdar ku Xwedê ez çûm min muracee kir ku de bikeme geraj qebîl nakin. Pişt mehkemê ciyekê heye ku bikeyne geraj ew jî merkezî gotî qebîl nakin. Baş e bo qebîl nakin? Bişt qebîl nakin xêr erdê hikûmetê anî şexsekî ye. Vêre dema çine nifûsê yan jî têne bazarê arîşê çênabî tê tu hatin û çûnê hadîse. Alem çî tu wêrê rastî yanî bê beramber ema li wêrê rastîn sarê xwe. Hindek jî dibêjin dîr ema li vara rastînin. Yê vara jî rastînî muxalif bî dê mirov xerame ket. Welatiyên devera Şêxan gazinda wê çendê dikin ku wan cihekî taybet nîne bo rawestandina trombêlên xwe û dema ser şarihê jî trombêlê xwe rawestînin mirov tihêt wan muhaseba wan diketin. Te çi heye derbarê vê babetî bêjî? Bi xêr hatin serçava. Weko ya diyar devera Şêxan devereka berfireh e û jimareka zor a mezin a trombêla tê de heye. Sereray hindê çend kimpêt awara li vêrê zêde bûyîne. Rojane ev ev şofêrê tan ev xelkê he seredana nav bajêrî dikin. Ev hemî dibine egerê qerebalixê li nav bajêrî. Nebûna gorepana nav bajêrî kartêkirineka zora mezin ser ser cadê dikir. Dibite egerê hindê ke qerebalix peyda dibit. Ya min divê te îşaretê pê bidim. Du gorepanê trombêla li nav şêxan de hene. Bas ev gorepanê te bi rastî biçîk in û îstîaba vî ji ma re trombêla nakit. Heger ev garacê te berferehtir ban û mestir bana, pitir da xizmetê te kirin û qerebalix da pitir kêmtir bi nav bajêrî. Şofêrê polîsê hatûn û çûnê jî da pitir şêt xizmeta şofêrî bikit. Em wekû hatûn û çûn jî da şiyên li dî fiyasayê pitir mihaseba şofêrî bikin. Tu dibêjî du gorapan heye li devera Şêxan baş e bo çi ê welatên deverê dibêjin nîne? Belê du gorepanê te yên her her şofêrekan her welatiyek jî şêr bibînit her cadeka serekî gorepanek tê de heye bes wekû min îşaret pê dayî ev gorepanê te biçîk in. Heker mestir bana de baştir şorê hatûçûnê birêve çit. Şiyarkirina şofêra wekû wextê şofêr cadê de diraweste teker gorepan hebe dê çi nav gorepanê raweste teker gorepan nebit li cihekî qedexe rawestit em wekû Wekû hat û çû em dî fiyasayê dê siza dun. Welatiyên devera Şêxan gazinda wê çendê dikin ku wan cihekî taybet nîne trombêlên xwe lê birawestînin wek hink wek belediya Şêxan. We çi pêngav havêtiye derbarê vî babetî? Belê, wekû cihên taybet bo rawestana trombêlên taybet ê xawlatiyan li nava bazarê giştî yê Şêxan. Bi rastî ew bazarê kevin yan Şêxana kevin yan Êsivna kevin ciyekî hosayî vala nemaye wekû ku milkê bajarvaniyê bit em bikeyne cihê rawestana trembêle. Lê li kertê taybet em tarîkarîn her kesek bê daxwaz biket ku cihên xwe yên taybet yan zeviyên xwe yên taybet bikene cihên rawestana trembêle em jî dê tarîkar bîn gel de. Çunke cih divêt cihê rawestana trembêle cihê divêt. Ew erde jî li bajarvanê bi dest nake bi rastî. Ew li cihê kevin. Ema li cihê nû li dîf nexşên hatine dariştin bo şêxan, li dîf master planê me û ew projeyê ku niho li jêr dest de tête encamdan, bi takîd cihê rawestana tirimbêlayê tê de, cihê dîtirê tê de hemû xizmetguzariyên pêdivî bo hawlatiyên tê de heyîn. Sebaret cihê rawestana tirimbêlayên veguhastina rêvîngaya giştî, Noka ew bi rêka musatehê me de hawlatiyekî wê tête encamdan bo veguhastina giştî yan veguhastina rêvînge. Hişyarkirina şofêra tu dibînî dikevîte ser kê, erke li ser kê. Ku biçine di gorapanê de em çûyne dayra Mirûrê jî gotin me du gorapan heye li qeza Şêxan. Bi rastî pêgîriya şofêra bi rênmayên hatûçoyê yan jî rênmayên bajarvaniyê yekem car erkê hawlatiyê ku pêgîriyê pê biket. Ya duwê wekû bajarvanî yan wekû rêveberiya hatûçoyê eger hawlatiyek pêgîr nebû dikarin wî wextî bihête sizadan û sizayê xwe werbigirit. Eger na ew erkê hawlatiye pêgîriyê bi rênmayên bajarvaniyê û rêveberiya hatûçoyê bikin. Li du mahiyê jî bînerên hêja û xoştivî, hîvîdarîn me şiyabîtin çend layeneka berçavî heweyên hêja kirbîtin û em mêvanên rih sivik bûyn li malên hewe hemiyan ta xelekeka dî û babetekî dî ji bernameyê derbirîn bimînin şad xatra hewe. Saxî û namirî ji bo dijmin agirî berhemê xebata te ku diraştiye ferî Şehîd saxî û namirî ji bo dijmin agirî berhemê xebata te ku diraştiye ferî Şehîd li ser gora te yê keyfa welatê te yê gazî ket ey şehîd gel bîre xebata te Şehîd li ser gora te yê keyfa welatê te yê gazî ket ey şehîd gel bîre xebata te. Em digirîn vê dozê, em naberdeyn vê sozê, em diji dilkeyn xebat heta em canî bideyn. Mesîn xariye bi Qur'anê heta mirin û nemanê, sozê deyne te şehîd avakên Kurdistanê. Şehîd li ser gora te yê bi keyfa welatê te yê gazî ket ey şehîd me li bîre xebata te. Şehîd li ser gora te yê bi keyfa welatê te yê gazî ket ey şehîd me li bîre xebata te. Şehîd li ser gora te yê bi keyfa welatê te yê gazî ket ey şehîd me li bîre xebata te. Şehîd li ser gora te yê bi keyfa Aşıngara birindarem be gazi û be. Erbî du sobî xudanê Erbî du sobî xudanê Eşin gala birîndarê Çemî.